Sitî û Qumrî du xwişk in ku li gundê Girzîroyê yê gundewarê Dêrikê li bakur û rojhilatê Sûriyê bi hev re dijîn. 25 sal ji temenên xwe di risandina merş û tevnan de derbas kirine û li ser asta herêma Cezîrê li bakurê Sûriyê hostên dawî yê vî karî ne. Va suca da em zû da me ji diya xwe wa vav sin'ete çêdikirin carê me çê nadikirin em kiçik bûn diya min çêdikir pîrgê me ahlê pîregê extiyar yê mezin emir mezin hemiya çêdikir em jî gudarêya wa dikir me jî me ji wa girt me jî çêkirin îdî. Her du xwişk di çêkirina xalîçeyan de amûrên seretayî bi kar tînin. Ji ber vê yekê çêkirina xalîçeyekê bi qasî 10 rojan kar jê re divê. Gelek cûreyên tevn û merşan çêdikin. Ji wan cûreyên yên mehfûrî, bergî, merşikî û yên gulî her wiha gelek cûreyên din didin çêkirin. Ê dirêj hene û ê kurt hene. Ê çar metraj em kar çêkin. Ê metrîk em çêkin ji cilgê mêjê re. Û ber ji hevî berê nêva xênik kamil dikirtin berê me çêdikin wan çênakin. Îtî alem wa bera çênakin. Karê ku Sitî û Qumrî dikin yek ji karên çanda vê herêmê tê naskirin û li kêleka wê ev kar bûye kareke ji bo debara jiyana wan ya rojane. Ji ber ku her du jin bi tena serê xwe di malê de dijîn. Sebra me nayê û wextê yanî em her dem em em wextê ne pêva we xelas şixul nînin. Ev me tune bî şixulê me nînin. Ne me sewal hê ne me dewar e ne pezew ne hema her em her di tinê ne û xwarina me tiştê dî nînin şixulê me nînin. Çêkirina ber û merşan li nav Kurdan karekî gelêrî û folklorî ye ku vedigere berî sedê salan. Lê ev kar bin gefa windabûnê de ye ku ne hostên wê mane û merşên bi amûrên nûjen belav bûne. Kes qîma xwe bikare nayîne. Kes çênake. Bêje teeb em çênakin. Ê gundê me hemû zanin, gundê me zanin bes dev jê berdane. Zana Omer Dengê Emerîka navçeya Dêrikê.